Di derbarê çekdanîna PKK'ê de temaşevanên hêja zanyariyên nû li cem min hene. Li cem min çi heye? Binêrin. Roja 11 vê meha heftan 2025 wê grûpeke gerîlayên PKK'ê bi merasîmekê çekên xwe deynin. Ez ê ji we re behsa cih jî bikim. Merasîma çekdanîne wê li Başûrê Kurdistanê li Silêmanî be. Hejmara wan gerîlayan wê di navbera 20 heta 30 kesan de be. Binêrin. Di merasîmê de wê hejmareke mezin ji sazî û rêkxistinên sivîl, partiyên siyasî û kesayetiyên cuda cuda beşdar bibana. Berê hatibû plankirin ku çekdanîn bi awayekî zindî wê di medyayê de, di televîzyona de, di radyoyan de, li ser sosyal medya bê weşandin. Lê KCK got ji ber sedemên emnî wê zindî neyê weşandin. Rojnamevan beşdar nabin. Wê wêne û vîdyo jî neyên girtin. Li cihekî nêzîkî merasîmê wê ekraneke mezin hebe. Wê di wê ekranê de çekdanîn were temaşekirin. Medya wê biçin cihên ku ew ekran lê hatiye danîn wê li wê derê ji xwe re weşana xwe bikin. Yanî cihê çekdanînê û cihê ku ekran lê heye ne li cem hev in ez vê ji we re bêjim. KCK dibêje ji bo ku pêvajo neyê xerabkirin wan ev biryara nû standine. Ev jî tiştê herî nû ne di derbarê çekdanîna gerîlayên PKK'ê de. Berdewam dikim Rûdawê hevpeyvîneke taybet li gel hevserokê giştî ya jî hevserokê Dem Partî Tuncer Bakirhan çêkir. Hevpeyvîn ji aliyê berpirsê ofîsa Rûdawê li Anqerê Şewket Herkî ve hate kirin. Îşev saet 10:20 deqe wê were weşandin. Tuncer Bakirhan di beşekî wê hevpeyvîna xwe de dibêje wê roja 11 vê mehê min got wê merasîma çekdanîna PKK bi rêve biçe. Ew ê jî beşdarî merasîmê bibin dibêje. Bakirhan eşkere kir ku armanca destpêkê ya Abdullah Ocalan ew bû ku şer rawestîne, çekan ji holê rake, binerîna Ocalan êdî li Tirkiyeyê dema şerê çekdarî nemaye û êdî Kurd mafên xwe bi dest xwe ve tînin. Birêz Ocalan vê pêvajoyê de xwest şer û çeka me derê yanî ortayê rake, siyaseta demokratîk viya şûnda bide pêşiya xwe. Daxuyanî da boyî viya, partiya wî ya PKK'yî jî bersiv da, bersiva PKK'yî jî pir dîrokî bû. Got em ser xwestina Birêz Ocalan em jî çeka daytînin. Kongra xwe tof kirin. Du kongrayê qirarê kongrayê parve kirin. Yanzdeh mehê jî merasîmek dike çêbe. Merasîma çek dayînê em ê jî wira bin. Em ê jî em herêma Kurdistanê em ê jî şahid wê vê meseleyê wira şahidîtiyê bikin. Tirkiyeyê temsîlciyê siyasî partiya tê, rêxistinê îşçiya, emekçiya, jina, civana dikin werin. Înşallah yê bê qeze. Çêbe, xelas bi, selamet selametekî berdewam bike. Yan Birêz Ocalan dibe kî çek araceke 34 sala berî viya bû. Dema Real Sosyalîzmê de armancek, aracek pir girîng bû. Niha dibe artık mîlada xwe tijî kir. Çünkü gelê Kurd têkoşînek mezin da, rêxistinek mezin çêkirin. Artık Hem Kurd hem heqê wan jî tên naskirinê. Belê heta niha belkî alê huqûqî, siyasî gav nehatine avîtinê ama artık hikûmet jî alê ulusalcî, milliyetçî jî dibên yanî gelê Kurd heye. İşte mafê wan tên xeberdanê. İnşallah vêya şûnda jî du çek danînê meclîs rolek mezin meclîsê re diketî yê komîsyonekî dar axi çêkir partiyê meclîsê de. Tên temsîlkirinê wana jî namzeta bidin wê komîsyonê. Alî siyasî, alî huqûqî artıq çi îhtîyac hebe biya şûnda meclisê. Belê. Ser bixebite. Donald Trump hewl dide ku Amerîka navbera Îsraîl û Sûriyê çêbike, Amerîkî garantor bin. Rojnameya Îsraîl Hayom diyar kir ku nûnerê Amerîka ji bo Sûriyê Tom Barrack çûye Şamê, dixwaze rêkeftinekê di navbera Tel Abîb û Şamê de temam bike dî. Nûnerê Amerîka Barrack ragihand ku gotûbêjan di navbera Sûriyê û Îsraîlê de dest pê kirine û her ji her kesî xwest gotin lez bikin ji bo ku ew rêkeftin bigihê encamekê. Serokwezîrê Îsraîlê Benyamîn Netanyahu jî di hevdîtina xwe de li Koşka Spî li gel Serokê Amerîka Trump got ku Serokê Sûriyê Ehmed Şera riya pêwendiyê li gel Îsraîlê vekiriye û derfetek ji bo aştiyê daye pêş û diyar kir ku Sûriyê Wê derfeteke girîng wenda bike eger careke din li dijî Îsraîlê vegere şer. Di xwarina şîvê ya li Odeya Şîn a Koşka Spî de mijarên germ li ser maseya dirêj a Trump û Netanyahu hatin gotûbêjkirin. Yek jî ji wan Sûriyê bû. Trump ew serkirdeyê ku dîrokeke wî li gel eşkerekirina nihêniyên diplomatîk heye, Got, Serokwezîrê Îsraîlê yek ji wan kesan bû ku daxwaz jê kiriye cezayên ser Sûriyê bên rakirin. Ew yek jî veneçart ku Ehmed Şera bala wî kişandiye. You know, the, at the request of a lot of countries in the surrounding area of the Middle East. Li ser daxwaza gelek welatên li derdorê li Rojhilata Navîn, di nav wan de jî Bîbî, Me cezayên li ser Sûriyê hilweşandin. Min serkirdeyê nû dît. Gelekî bala min kişand. Hinek kesan gotin pêşîneyek wî ya pir dijwar heye. Min got dizanî çawa ye, li gor min ne tiştekî ecêb e. Ji ber ku ew navçe beşekî dijwar ê cîhanê ye. Wî bala min kişand. Lê me ceza li ser rakirin da ku derfetekê bidin wan. Netanyahu red kir ku behsa ti peywendiyeke rasterast a welatê xwe li gel Sûriyê bike. Lê belê got piştî lawazbûna Îranê û Hizbullaha Libnanê wek ew bi xwe behs dike derfeta aştiyê berfirehtir bûye. I think there's an opportunity to explore. Bi nêrîna min derfetek heye lê bifikirin. Bi baweriya min hemû kes fam dike ku rewş guheriye. Berê di bingehîn de Îran bi awayekî rasterast bi rêya Hizbullahê Sûriye bi rê ve dibir. Niha çokên Hizbullahê hatine şikandin. Îran li derveyî wêne ye. Bi nêrîna min ev derfeteke ji bo aramî, ewlehî û dawiyê de ji bo aştiyê. Serok jî deriyek ji bo wê yekê vekiriye. Niha gelek tişt hene Ji dest bidin eger ew vegerin milmilaneyê. Gelek jî hene bi dest bixî eger ber bi aştiyê ve biçin. Berevajî axaftina Trump, helwêsta eşkere ya Îsraîlê li beramber hikûmeta veguhêz a Sûriyê piştî ketina Beşar Esed gelekî dijwar bû. Bi gotina berpirsên Îsraîlê ku ji medyayê re axivîne, dema Trump biryar da cezayan li ser Sûriyê rake, Netanyahu mabû ecêbmayî û ne bi dilê wî bû. Her wiha Wezîrê Derve yê Îsraîlê Ehmed Şera wek tîroristekî bi bedl û girafêt bi nav kir. Lê van çend hefteyan piştî nermbûna siyaseta Amerîkayê beramber Şamê, Îsraîliyan jî dest ji gotinên xwe yên dijwar berdane. Rewangeha Sûrî ya Mafên Mirovan ragihand ku li gundewarê bakurê Idlibê li nêzîkî bajarokê Killê di encama êrişeke bi dronan de li ser otomobîlekê li riyeke çandiniyê kesek hatiye kuştin û kesek jî birîndar bûye. Di encama wê toparanê de yan jî bombebaranê de otomobîl bi temamî ji nav çûye hûn dibînin diyar dibe li gorî heman jêderê Perçeyên çekan di nava wê otomobîlê de hatine dîtin. Îhtîmaleke mezin heye ku drona hêzên hevpeymaniya navdewletî be. Gelek caran dronên hêzên Amerîkî jî li ezmanê Idlibê difirin ji ber ku heta niha jî hinek grûpên çekdar li wê derê hene. Her li Idlibê şeva derbasbûyî embareke çekan teqiya. Li gorî dîmenên ku ji Idlibê belav bûne, dengê teqîneke gelekî bihêz li wê derê hatiye bihîstin û agir li cihekî bilind bûye. Li gorî jêderên cuda cuda hûn dibînin ev ew der e, teqîn di embareke çekan de çêbûye û di wê bûyerê de jî çend kes birîndar bûne. Lê heta niha hikûmeta Sûriyê di derbarê wê teqînê de tiştek negotiye. Xelkê navçeya Ceblê li parêzgeha Laziqiyê derketine xwepêşandanê. Ji hikûmetê dixwazin ku rê li ber kuştin û revandina wan bê girtin. Xelkê wan herêman, piraniya wan Elewî ne bêguman, dibêjin ji dema ketina rejîma Esed ve ew rastî zilmeke gelekî mezin tên. Grûpên çekdar zilmê li wan dikin. Di heft û 89ê meha siyan, meha adara derbasbûyî de li Laziqiyê, li Tertûs û li Ceblê şer di navbera hêzên asayîşa hikûmetê û çekdarên ser bi rejîma berê ve derketibûn û di encamê de 1639 kes hatibûne kuştin, di nava wan de 830 sivîlên Elewî bûn. Li navçeya Ceble ya parêzgeha Lazîqiyê li peravên Sûriyê xwepêşandan li dijî kiryarên bêserûber ên kuştin û revandinê hat kirin. Xelkê navçeyê daxwazê ji hikûmet û asayîşa giştî dikin van kiryaran rawestînin û ewlehiyê bi cî bînin. كنا اليوم بوقفة احتجاجية في على مثلث رأس العين بمشاركة مجموعة من أهالي ريف جبلي. Me îro xwepêşandanek li dûreyana Ras El Eyn bi beşdarbûna xelkê Cebleyê kir. Daxwaz dikin ewlehiya navçeyê bê parastin û asayîşa giştî desthilata xwe firz bike. Her wiha sînorek ji kiryarên revandinê û kuştina bê serûber re bê danîn ku ji aliyê kesên li derveyî yasayê û grûpên çekdar ve tên kirin. Xelkê Perava Sûriyê dibêjin, ji dema ketima rejîma Esed ve ew ji ber grûpên çekdar gelek derd û êşan dibînin. Lewra berdewam hewara xwe digihînin rayedarên hikûmetê da ku rewşê kontrol bikin û yasayan bi cî bînin. Duh keçek ji gundê Ras El Eyn hat revandin. Berî du rojan jî li ser pira Bistan El Başa keçek din hat revandin. Her wiha li navçeya Cisir El Burcan kesek hat kuştin. Em spasiya asayîşa giştî dikin ku hêzeke xwe li cihê grûpeke çekdar li navçeyê bi cih kir. Em daxwaz dikin grûpên çekdar ji navçeyê bên derxistin û asayîşa giştî desthilata xwe ferz bike. Em ji dewletê dixwazin girîngiyeke zêde bide pirsên revandinê û kesên hatine revandin zû vegerîne. Di heft, heşt, nehê Adara borî de li Parava Sûriyê şer û pevçûn di navbera hêzên asayîşa giştî yên hikûmetê û çekdarên ser bi rejîma berê ve derketin. Di encamê de 1639 kes hatin kuştin. Di nav wan de 83 kesên Elewî hebûn. Piştre Serokê Demkî yê Sûriyê Ehmed Şera komîteyeke serbixwe bo lêkolîn û şopandina rastiyan pêk anî. Lê li gor çavdêrên peywendîdar heta niha ti encam ji wê komîteyê derneketiye.